Ser xatira ruhê min şehîda deqîqek rêz girtin. Şehîd rêya me ronî saxin tîcarî namirin kerem kin. Encamê kombûna me li vê derê îro ji ber hemleya me dest pê kirî ji ber qirkirina ser jin û wed'ê Şingalê niha em tê re derbas dibin. Wed'ê Iraqê bi giştî bes taybetî wed'ê Şingal em bigirine dest ji ber siyaseta ke heyî û tiştê heyî li ser xelkê Êzîdiya li ser xelkê Şingal e. Û em li ser wed'ê Şingal hinek nîqaşa bikin ji ber xwe parastinê me çawa karibin xwe biparêzin, me çawa karibin ber xwe bisekinin. Niha em li wed'ekî bi zehmet de ne ji aliyê Tirkiya ve, ji aliyê Îranê ve, ji aliya hemî ve siyaset li ser me tê meşandin. Siyaseteke ser me tê meşandin ji ber çi li ser me tê meşandin? Dixwazin tiştêke li 38 Pîlan kirîn pîlana wan ne. Heval em jî bi xêratina hevala dikin. Îro civîna me li ser kampanya ye, li ser hemlê. Heval dizanin belkî li ser e'lam, li ser ragihandinê dîtbin. Me weke tevgera jin TAJÊ di Şingal de hemleyek bi navê li dijî qirkirina li ser jin bibe dengê xwe parastinê da destpêkirin. Niha yanî hedefê me armancê me lazim e em di vê civînê de wisa baş biwedihînin. Ji ber heke yanî li vê hemlê de hemleka wisa a cîhanî ye. Ne bi tenê ser mistewayê Şerq el Ewset ya jî em bêjin ser mistewayê Iraqê û yanî tenê ê Şingal e. Meselen ev hemle bi xwe yanî bi heft ziman e heta zêdetir jî Wisa hedefê wê û armancê wê ew ê hemû jî ji cihên peywendîdar re mesela saziyên jinan a rêxistinin û ji ê giştî re were şandin. Niha belkî heval bêjin mesela çima hemle li ser navê jin e û em giştî tevlî dibin. Ji ber wê ke lazim e em mefhûmê fermana gelek baş fêm bikin. Mesela niha em hemû zanin heka li ser yanî ma miletê Êzdî 74 ferman çêbûne. Yanî heka em tarîxa kê jê fermanê binêrin wekî a 2014 tê de dîse jin hatine girtin û hatine tecawizkirin û hatine firotin û hevalên me mesele vê meselê hemûyê dizanin yanî heka 2014 çi bû mesîrê jin e. Ji ber wê yekê jî mesela niha yanî li dinyayê de di netîceya vê mejiyê heyî ê zîhniyeta heyî a desthilatdar de yanî armancekê êrîşî jina dike, hedefekê êrîşî jina dike. Ji ber wê yekê jî mesela niha yanî hedef û armanca dişmin mesela wextê heke êrîşî jin dike di warê mesela fîzîkî nefsiyen de dibe, psikolojî de dibe, mesela di warê fîzîkî de di hemû aliyan de wexta heke jin tê hedefgirtin yanî dişmin bi hedefekê, bi armancekê jina hedef digire. Niha em zanin heke tarîxa me Êzdiya de bi deha ferman ji aliyê Osmaniya ve bi serê mujtemeyê Êzdî de hatine. Meselen taybet di Şingalê de jî meselen fermanê wextê heke dibêjin ehdê Osmanî heke bi serê mujtemeyê me Êzdî de dihatin. Meselen di wan fermane de jî dîsa jin dihatine girtin, dihatine yanî weke xanimiyet ê şer dihatine destgirtin û wisa yanî nêzîkî jinan dibûn. Niha ev tişt tenê di fermanê li ser civaka Êzidî de nayê jiyankirin. Mesela hevalên me dizanin di şerê Rûsya Ukraynayê de ev tişt hate jiyankirin. Li Îranê 24 saeta jin di bin vê îşkencê de ne. Yanî wed'ekî jina ê am heye, ê cîhanî heye. Ji ber wê yekê jî mesela mujtema yanî bi şekl am lazim e mesela yanî vî wed'î fêhm bike ji ber heke di şexsê jinê de ser civakê bi tevahî heye. Ji ber wê yekê mesela niha îro heke em civîn çêdikin, em civîn ji giştî re çêdikin. Hevalên me xor jî tevlî dibin. Ji ber ku niha yanî esas hedefê me, armancê me ji vê kampanyayê ew e. Mesela dema em dibêjin qirkirina li ser jin, çima qirkirin taybet li ser jin tê meşandin? Di esasê xwe de meselen dema meselen jinekî tê dîlgirtin, dema meselen jinekî tê tecawizkirin û di nava mujtema de jî meselen ji derve de jî mesela wexta şiddet û enif li ser jin hebe, yanî ev tê manê heke civakekî tê bindestkirin, civakekî tê li ber qirkirinê li ber fermanê re derbas dibe. Ji ber wê yekê jî mesela esas hedefê me armancê me yanî danasîna rewşa jinên Êzdî li fermanê de ji bo dinyayê çi ye. Taybetî jî heke niha. Anha di hemû zindiya tu binêrî, di hemû weke dibêjin ruhbera binêrî, tiştê heke ruh di ber de hebe, parastina xwe dike. Ji ber wê yekê jî meselen hebûnekî weke însan bi taybetî jî mujtemeyê êzidî heke li beramberî 74 fermana parastê û heta roja îro meselen li ser vê axê jiyanê dike, ev di encamekî parastinekî tarîxî de ye yanî. Ji ber wê yekê jî meselen weke mujtemeyê êzidî herî zêde jî meselen jin dikarin di nava vî mujtemeyê de meselen bikaribin mefhûmê parastinê çi ye bidine destpêkirin. Yanî hemla me meselen di esasê xwe de di çarçoveya vê yekê de ye. Taybet ji bo ku dinya alem bikaribe YJŞ'ê nas bike, bikaribe meselen berxwedana jinên êzidî nas bike, bikaribe vî mujtemeyî nas bike, meselen gelek xebat hatine meşandin ji bo ku heval bizanibin. Li ser vî esasî meselen ji bo piştevaniya hemlê meselen ji meha sisê heştê adarê ji meha sisê heta roja îro meselen ji bo ku heval bizanibin mutabaa jî bikin meselen li ser mustewayê Rojhilata Navîn piştgirî ji vê hemlê re hatiye. Di nava van piştgiriya de meselen piştgirî didin berxwedana vî mujtemeyê, piştgirî didin berxwedana civaka êzdiya li Şingalê de û ji derveyî wê jî meselen Mesela li ser mistewayê cîhanê mesela hat doh bû sîwana Meclisa Jinên Êzidî li ser asta Ewropayê piştevaniya xwe ji bo vê hemlê ragihand. Kombûna me îro min li vê derê kombûn li Meclisa Şingalê wek xelkê Şingalê bi giştî ney daxilî Şingal, Sîba û Til Izêr û Til Qeseb jî beşdarî vê civînê bûne li vê derê semînera hatiye dayîn. Ji ber kampanya tacê dest pê kirî, pêngava tacê li yekî meha adarê me dest pê kiribû, me elan kiribû heta nekî sêy meha heşt 2024 wê bidawimîne. Ji ber ke dinya û alem çawa cinosayd nas kirina, mesel qirkirina ser jin jî bête nas kirin. Çi re qirkirina ser jin, qirkirina ser jin û xweparastin. Xwe li hemberî wê xwe biparêzê. Ji ber ke Li dîrokê û heta roja îro jî jin tê hedefgirtin, jin tê qirkirin, jin tê tecawizkirin. Li hemberî wê ev kampanya hatiye destpêkirin ser asta cîhanê û cîhan nas bike, qirkirina jin nas bike, tadeya li ser jinê tê kirin nas bike û wed'ê Şingal û wed'ê Iraqê ameten ê niha li ser wê kê hate nîqaşkirin. Nîqaşa ke hatiye kirin xeteriya ser Miletê me, gelê me hate nîqaşkirin li vê derê, hişyarek hate dayîn milet hişyar bibe ka li ber xwe bisekine, li ber xwe bide li hemberî siyaseta ke heyî niha û siyaseta li ser Şingal tiye meşandin, hişyariyek hat dayîn û milet hişyar bibe û bi xwe bihesî karibe li ber xwe bide û li ber xwe bisekine bi vê.